Hevalên hêja berê ku em dest bernama xwe bikin di kesayeta hemî şehîdan de malbat û xwendevanê xwe vedixwînin deqekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd ronahiya riya me ye. Malbatên hêja xwendevanên delal em serî de xêrhatina hewa hemiyan wek hûn jî dizanin îro vê mehê çarê Nîsanê rojbûna Rêbertî Em li hemû gelê xwe taybet Rêbertî, girtiyên hevs û zindanan, şehîdan, gerîlayên serî çiyan, gelê hazir, zarokên xwe em pîroz dikîn. Ev roj rastî jî roja ronahiya gelê Kurd e, roja zarokan e, roja ronahiya zarokên me ye, roja dayik û bavan e. Roja ronahiya gelê Kurd e. Roja ronahiya mirovahiyê ye. Dubare em dibêjîn hûn hemû bi xêr hatin ser sera ser çavan hatin. Apo Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo Bijî Serok Çarê Nîsanê ji bo me rastî her tişt e. Me ji bo xwendevanê xwe bafirok amade kirine. Em dixwazin wê keyfxweşiyê bi zarokê xwe xwendevanê xwe re parve bikin. Em ê niha bafirokên xwe bêxin destê xwendevanê xwe de roja keyfxweşiya zarokê xwe xwendevanê xwe em ê bi we re parve bikin. Jiyana me bibe koçberî Ne carek û ne du sê carî Heta kom bexşîn hebe em bernadin welat tu carî Hûn ê bibin xwelî em ê bimînin Rojbûna Rêber Apo.